سەرۆک و سکرتێرێن لاینên سیاسiyên Rojava û yên mêvan, nûnerên pêkhatên neteweyî û olî yên Rojava, mêvanên hêja. Roj baş. Di destpêka peyva xwe de bi fer dizanim bi navê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê supasiya lijna bala bikim bo vexwandina me ji bo vî konferansê mêjûyî û girîng di vê qonaxê de. û her wisa ji bo ji bo kongrê ekrêzî û ek helwêstiya Kurdan li Rojava ya Kurdistanê û her wisa pir ji dil hêviya serkeftinê bo kongrê we dixwazîn û em hewa piştrast dikin, em dê yê piştevan û harîkar bîn ji bo bizava rizgarî xwaza gelê Kurd li Sûriya. Beşdarbûyê têja Yekîtî Niştimanî Kurdistan wekû her dem wê piştevan û rêxweşker bê bo yek rêzî û yek helwêstiya gelê Kurd. Çunkî bi yek rêzî û lêktêgihîştinên niştimanî dê bi armancên xwe yên serekî gihin. Yekîtî ji nêzik ve agadarî gorankarî û pêşhat û alîngariyên deverê ye. û ji bo rûberûbûna van alîngariya em daxwaz dikin ji gişt aliyên siyasî û pêkhatên neteweyî û ayînî ekrêz û ekhelwêst bin û bi bernameyekî yekgirtî û dariştî xebat û têkoşanê ji bo bi desthînana mafên rewayên xwe bikin. Em bi fer û bi rewa dibînin gelê Kurd li Rojava dakokê ji distûrekî dîmokratî û teeddûdî bikin. Mafên tevaya pêkhatên Sûriya biparêzît û bibête binaxeyekî mukim ji bo seqamgîriya Sûriya û deverê. Hêjayan nabe em ji bîr bikin ku civaka nêvdewletî û welatên deverê çavdêriya pêşhatên navxweyên Sûriya dikin û bi hêviya ayîndekî seqamgîr û rûnin bo Sûriya. Çunke seqamgîriya Sûriya karîgeriyên erênî li ser seqamgîriya deverê heye û bêguman yekrêzî û yekhelwêstiya hewê bi rêz cihê hêvî û umêda civaka nêvdewletî ye û welatên deverê û gelê Kurd de jî. Di dimahiya peyva me de pêdiviya û erke jî em tev de yê harîkar û piştevan bîn ji bo prosê yekrêziya gelê Kurd li Rojava û rêgir bîn li planê têkdana yekrêziya gelê Kurd. Îdî her yek serkeftî bin Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê.